دربارەی پێشهاتەیەن عفرینێ و عێریشاوێ ئەنەکەسێ پشتی جivînên wê li Hewlêrê nameyek şand ji Îtîlafa Sûriyê li ser vê nameyê û egera dana bersivê yan na Newaf Reşîd endamên Welatîya Herêma Kurdistanê ya Enekesê wiha ji arkê re dazanîn. Ew namaçûyî ji opozisyonê re derbarî êrişê goçêbûn li ser Efrînê û alîkariya îtîlafê bû bi hêzên çekdar êgul aliyê îtîlafê bû heta niha civat sekinandîne heta niha tu bersivtine wê bimîne hetanî bersiv bê ew bersivaya û çaxa û bersiv zîvirî civatek encûmenê wê çêbê wek vê civata goçê bûye ew biryara hatî danîn û wê çaxê goçe biryar bê wê ew bê